هەفدەمی هەمی کریار و بنپێکردنên پێدێ و ئارمانجکردنا دانوستاندنên کوردی و هەولێن بەردەوام ji bo rûxandina danûstandinan pêdê û medyaya bi ser ve di hewlên xapandina raya giştî de û sifkatiyê bi hest û hişê gelê Kurd berdewam e. Mazlûm Kobanî fermandarê giştiyê Hesedê daxwaza berdewamiya danûstandinan li NKS û PNK dike. PNK jî ku pêdê partiya herî bihêz xwedan biryara têde dibêje ew amadeya danûstandinan dubare dest pê bike. Herwiha Ebdê roja yekşemê lêdwanekê de ji bo ajansa Anha ya ser bi pêdê ve daxwaz li NKS û PNK kir vegerin masa danûstandinan rûbirû xalên nakûkdar çareser bikin. Nediya ragihandinê de tekez kir ku pirsa pêşmergeyên roj berê rêkeftin li ser hatiye kirin û divê li gor çarçoveya rêkeftina dihokê were çareserkirin. Herwiha hişyarî ji lêdwan û tometên dualî di navbera PNK û NKSê de da. Got ku di encamê de seqayeke nêrînî hatiye encamdan li gor medyaya pêdê bilav kiriye. Derbarê daxwaza Mazlûm Kobanê 29 Adarê PNK daxuyaniyek derxist bi rûva jî rastî û lêdwan û helwest û kiryarên pêdê li ser erdê bi zimanê ragihandinê bi zimanekî nerm dibêje. Ew amadeya danûstandinan berdewam bike û gavna baş hatine avêtin û gelek nemaye rêkeftineke giştî were encamdan da ku lêvegereke Kurdî bilind giştî jê derkeve xwedanê biryara xwe ya siyasî ya serbixwe be were ava kirin. Herwiha PNK di daxuyaniya xwe de dibêje ew ê pabendê gav û hemî xalên rêkeftin li ser hatî kirin bi NKSê re bin û daxwaz kir ragihandin bi roleka nîzîkbûnê di navbera her du aliyan de rabe. Daxuyaniya PNK careke din sifkatiyeke mezin bi raya giştî dî daxuyanî ji ber ku hevdemî vê daxuyaniyê pêdê kiryarên xwe de li dijî Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê kadir û endamên wê berdewam e. Di van rojên derbasbûyî de bi tenê gelek heval û kadirên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ravandine û gef jî li wan xwarine. Lê ji ber metirsiyê li ser wan em navên wan belav nakin. Lê bilgeyên Rêbaz News hene çend kes gef li wan hatiye xwarin. Ji wan re hatiye gotin eger ew van kiryaran eşkere bikin lê tol ji malbatên wan were helanî.